Berî her karekî pîroz, pêwîst e û ser me erk e wacib e em. Mixabin biryarek derket ji rejîmê ku çi kesê ew cinsiyê nebê di Mamoste Melkê Mûsa em fêrî naşînî Nadiya Cîhad kirin. Rehmet birayê rehmetî Ednan Hozo bû, ew kurd bû. Li wê dî jî xwest ez rûna min de bû ez berdewam îstîslam nekim. Xelkê Şamî, xelkê Sahilî, xelkê Helebî, xelkê Dêrî hemû piya. Rastî wekû Akademiya Rojava ji destpêka şoreşa Sûrî û piştî penaberî gihiştin Kurdistanê dest vî karê pîroz kirin, gelekî nefşên nefşên nuh ew zarok ew ê xwestin bikevin tîmê fotbolê de gelekî te'b ware dîtin û fêrî fotbolê kirin, belkî çendê xola hatin texrîckirin li ser destê Akademiya Rojava. Ya ev akademî ziyadê kirinê ew destxweşiyê bi stafê wan dikin û spas bo xêrhatina ve dikin ve dubare xweşî û hemiya dikin. Ez kaptên Ezedîn Seyîd im, bavê Selah sala 1973 gotiye ez hatime ser rojê dinyayê. Ev teqrîben eva 2014 li Kamba Domîz. Loma ev 2014 heta niha weke sanekî riyadî min dixwest ez tiştekî xizmetekî bikim ji xelkê xwe yê Rojava re. Min çi kir? Min ji wan zarokê biçûçik weke ez ke muderib şeş salî heta 16 salî ez zaroka fêrî gokê bikim. Min jî xwest kernevalekî çêkim ez bibe xuyakirin bi navê şuheda û mefqûdîna ê me got çûna hicra li wa de winda bûn behra de xeriqîn. Min xwest ser navê çêkim berî niha min ser navê şuhedayê Kurdistanê çêkirin. Min xwest vê kernevalê bi navê va kesê ha çêk. Îro ev kernevale hatî lidarxistin ji aliyê Akademiya Rojava. Rastî kernevaleke gelekî xweş û bihêz û gelek alî lê amade bûn û hazir bûn. Ez wek yek wa kesê ku îro hatiye xelatkirin em spasiya Akademiya Rojava dikin. Em hêvî ne berdewam in ser vî karê ku pîroz dikin. Rastî karekî gelekî pîroz e perwerda mindala, zaroka ya futbolê. Spasiyeke taybet ji serperiştê vê akademiya hera Kaptên Salah. Kernevala gelek xweş bî û malbatê va şehîda va penaberê evê xeneqîn evê ava de çûn evê siyara de hatî xefandin haş bîr nekirin ev kernevale ev îro ev mubare vekirin navê va şehîda em gelek pêxweş bîn û ev cemaetê hazir bîn xêrhatina we hemî. Saf.